Di berdewamiya binpêkirînên grûpên çekdar de di derheqê welatiyên Kurd li Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê carek din termê welatiyekî Kurd di nava zeviyên gundekî navçeya Mabata li Efrînê avêtî hate dîtin. Li gorî jêderên Xocahî ji bajarê Efrînê ragihandî ku duh roja şemiyê welatiyê Kurdiyê bi navê Seîd Reşîd Mecîd kopxa bazirganê Zeyta Zeytûna ye li Efrînê ji aliyê grûpên çekdar ve hatibû revandin û duh termê wî ku bi tondî û awayekî hovane ji aliyê wan çekdaran ve hatibû eşkencekirin di nava zeviyekiya gundê Hosê yê navçeya Mabata hate dîtin. û niha jî termê wî li nexweşxaneya serbaziya bajarê Efrînê ye sibedê termê wî ji bo malbata wî were radestkirin. Welatiyê bi navê Seîd Reşîd Mecîd 5 salî ye, xelkê gundê Etbaniyê ser bi navçeya Mabataya Efrînê ve ye û ji 6 meha yazdaniya sala 2019 ve li ser destê grûpa bi navê Ehrar-ı Şerqiye hatibû revandin. Ji aliyê xwe ve rêxistina mafê mirovan ragihandbû ku Seîd Reşîd û lêgel hejmarek bazirganên Efrînê yên taybet bi bazirganiya Zeyta Zeytûnan ji aliyê ofîsa bi navê Aboriya bi ser grûpa Ehrar-ı Şerqiye ve rastî lêkolînê hatibûn û piştre hejmarek merc û taybet girêdayî bidana pereyan û moletên kar, ferzkirina bacan û hevbeşiya wan bi bazirganan re li ser wan bazirganan hatibû sepandin. û heman jêderê eşkere kiribû ku her kesekî bi vê biryarê pabend nebe yan jî giliyek ji aliyê her kesekî ve ji bo ofîs û cihên grûpa Ehrar-ı Şerqiye were pêşkêşkirin, wê ji aliyê grûpa Şerqiya ve ew bazirgan wê rastî sizadaneka tund were û ji ber ku bazirganê bi navê Seîd Reşîd ji merc û danostandinên endamên Ehrar-ı Şerqiya lêgel bazirganan red kiribû û pabendî bi mercên wan nekiribû, ew rastî revandinê û eşkencedanê û tîrorkirinê hat û şehîd ket. Ji destpêka desteserkirina Tirkiye grûpên çekdariyên bi ser ve li ser Efrînê û binpêkirînên grûpên çekdar ji kuştin, revandin, eşkencedan, sergûnkirin, dizî, talankirin, desteserkirina mal û milkên welatiyên Kurd, guhertina demografiya Efrînê, birîna darên Zeytûnan, ferzkirina bacan û diziya perçeyên şînewarî berdewam e.